Em ê li axaftina Biden temaşe bikin. Ewa hema li vê derê dibînim. Ez spasê we dikim. Bo midê zêdetir li 200 salan Emrîkiyan ev ezmûna mezin çêkiriye û hikûmeteke bihêz li cîhanê çêkiriye. Ev e ne raya min e, ev e rastiye. Xelk diçin dengên xwe didin û serkirdên xwe bi şêweyekî aştiyane hildibijêrin û di vê demokrasiyê de hemîşe re'î û xwesteka xelkî serdikevît. Duhî ez gel serokê hilbijartî Donald Trump axiftim da ku pîrozba wî bikem bi bûne serkeftina wî û min ji wî re got ku hemû îdara min dê digel tîma wî kar biket da ku desthilat bi şêweyekî aştiyane û rêkxistî bihête radestkirin. Emrîka, xelkê Emrîka şayisteyê vê çendê ye. Her wisa ez digel cêgira serokî Kamala Harris axiftim, ew hevbeşa me bûye, ew Wê jî kempeyneka baş ya hilbijartinê bi rê ve bir ku em gelek tiştan ji wê fêr bûyn. Ew afreteke zor e, biwêrek e û karaktereke bihêz heye. Hemû hewl û pêkolên xwe xistine ger û di kempeyna hilbijartinan de her tiştekê ji destê wê hat da. Û ev xebata dihête kirin bo parastina Amerîka ji destpêka damezrandina Amerîka ve berdewam bûye û heta îro jî gelek giring e. Ez dizanim ku hindek ji xelkan bo hindek ji xelkan niha demê ahengêranê ye bi serkeftinê û hindek kes jî xemgîn in ji ber ku şikest anîne. Ev helmete bi rastî Bo serkeftina hindeka ye û bo şikesta hindeka ye. Welat hildibijêrî dika kî dê bi ser kevin. Min gelek cara gotiye tu nikarî hez welatê xwe bikey tinê dema tu ser dikevî. Tu nikarî hez ji cîranê xwe bikey tinê demekî de ku digel wî hevra bî. Pêwîst e giring nebît ka hûn dest deng bi kê didin. Pêwîst e ewe wekû Emrîkiyan Emrîka xweş bibêt û tund û tîjî yan jî gutara tund kêm bibin û gumanê neyêxine ser sîstemê hilbijartina Emrîkî çunkû sîstemeke rasteqîne, şefaf û mitmanepêkirî ye û pêwîst e dema ku em didorênîn em sernakevîn bi her mitmane me pê hebîtin û pêwîst e em piştevanî û spasiya hemû wan keyn yên ku di binkeyên dengdanê de dengdan birêvebirî û deng hejmartîn û şefafiyeta hilbijartinan parastî. Gelek ji wan xwebexş bûn. Tenê ji ber xweşviyana welatê me ew kar dikir. Wekû hevwelatî wan erkê xwe bi cih bi cih kir, ez jî wekû serok dê erkê xwe bi cih înim û dê sûnda xwe yasayî bi cih geyînim li 21 dê radestkirina desthilatê bi awayekî aştiyane li Emrîka hête kirin. Bo hemû stafên me, hemû endamên kabîneyê, hemû endamên îdareyê ku di çar salên çar salên derbasbûyî de piştevanî li min kirî, alîkariya min kirî, ez spasê we hemûan dikim. We gelek kar kirin. Bi rastî demek nexweş bû, zehmet bû. Ez we dibînim, ez hay ji we dibim. Bilê hîn ji bîr nekin me çi bi dest veyînaya me. Serokayetiyeke dîrokî hebû. Nek ji ber wê çendê ku ez serok bûm, lê ji ber wê çendê ya we kirî. Em me serokayetiya hemû Emrîkan kir. Zorbeya ew karên ku me kirî xelkê Emrîka hest pê kiriye. Zorbeya xelkê Emrîkiyan di deh salên dihatî jî de hest bi karên me kirin. Me gelek yasa pêşkêş kirîne, me derkirîne dê berhemê wan hebîtin û Dê xelk hest bi bandora wan kir. Dê jiyana xelkî hête guhartin, jiyana komelgehan, ew ên ku rûbirûyî zehmetiyan dibûn. Niha demê wê çendî ye ew karên mayî jî bihêne kirin. Gelek kar mane bihêne kirin, gelek dem pêdivî ye. Lê ev tişt hene. Rêka li ber din me, rêka li pêşiya me ya rûn û zelal e. Gelek tişt li mane ku pêwîst e bihêne kirin û pêwîst e jî em bikin. Û pêwîste yasan bo derbikin. Ev tişteke dîrokî ye. Em dema ku ji vê îdareyê derdikevin, li Koşka Spî derdikevin, li pişt xwe em ê baştirîn aborî, bihêztirîn aborî li cîhanê li dûv xwe hêlîn. Me bi hev re Amerîka guhart bo doxeke baştir. Me 74 roj hene. Ku îdara me dê kotayî hêtin, dê xilas bîtin. Pêwîst e hemû rojekê bi girîng werbigrîn û xizmeta xelkê Amerîka bikin û baştirîn hewlên xwe bidin. Paşvekişiyan û kosp tişteke ku her dê hêne rêka me. Dê her hêne rêka me, me vêt û nevêt lê pêwîst em bizanîn di ezmûnên xwe de em hemû ji me reng em bikevîn lê pêwîst e her bistîne bi ser pêt xwe. Pêwîst e li bîra me bîtin dema ku em dikevîn bi wataya wê çendê nahêt ku em bi êkcarî keftîne û me şikest aniye. Pêwîst e hestîne ve Emrîka û xewnên Emrîka daxwazê li we diketin ku hestine bi ser pên xwe. Zêdetirî 450 sal e çîrokên Emrîka bi vî awayî bûne. Çîroka me hemû e nek bo tenê hindek ji me. Ezmûna Emrîka wesa dixwaze ku em hez bikin em dê baş bîn. Lê pêwîst e berdewam bîn ji karkirinê, pêwîst e berdewam bîn ji rêveçûnê û mitmaneya xwe ji dest nedeyn, bîr û bawerên xwe ji dest nedeyn. Ez gelek serberz im bi hemû karên we kiriye. Ez ji dil vê çendê dibêjim, Xwedê we hemûan biparêze, Xwedê Emrîka biparêze, Xwedê spayê me biparêze. Zor spas.